Li ser vê mijarê jî temaşevanên hêja ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Mamosta Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamosta Fêsal dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Li ser diyarkirina çarenivîsa girtiyan ku di vê dema dawiyê de hatine girtin we du name ji David Brownstein û Mazlûm Kobanê re şandibûn. Heta niha tu bersiv ji we re nehatiye. Gelo sedem çi ne? Dem baş ji bo karmendê we. Bi rastî ev heye demek bi taybet PYD gelek destgirtin û çavsorayî davêjê bi girtina û bi taybet jî endamê Partî Demokratî Kurdistanê li Sûriye. Ev berî du meha sê meha heta niha pênc şeş hevalê me hatine girtin. Tu sedem û tu gunehê wa jî tune ye. Tev ino hûn tev de jî dizanin danûstandinên me wa bi hev dû re hebûn giha demekî hate rawestandin. Ew rawestandina hanê jî bi çavdêriya Amerîkî bû, bi şandeyê Amerîkî tê de amade dibûn û ev nakokî û kelemê ku dideynin li pêşiya hêzên siyasî û bi taybet PDKS û yê şewtandina ofîsê wa û girtina ofîsê wa û girtina kewadirê wa û kermendê wan e. Ev tişt hemû jî me ji hêzê dewletî re gotiye û ji mafê mirovan re me gotiye û me ji berêz Mezlûm Ebdê re jî bi xwe hatiye gotin û ev karê hanê tê kirin ne di xizmeta kurdayetiyê de û ne di xizmeta heta PYD bi xwe de ye jî yanî ji wa tê xwestin ev kesê hanê tu gunehê wa tine bêne berdan û vegerine nav malbata xwe û zarokê xwe wena. Çima heta niha bersiva wan nedaye mamosta Fêsal? Belê ji ber gunehkar in û tu sedem jî destê wa de tune ye. Wê çi bêjin, wê ji bo çi bêjin em bernadin. Ew tiştê ku dixine ber destê xwe de in wela Hikûmeta Herêma Kurdistanê hinek hevalên me girtine em jî wa digirin. Di erfekî dinyayê de û di yasaya dinyayê cîhanî bi temametî çênebûye, yek ji bedileyekî ve bê girtin, yekî sûclî bê, yekî gunehkar bê, mirovî tê girtin. Baş e, mamosta ev axaftin PYD dibêje. Çi dihêle ku. Bibûre, ew Hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeteke taybet e bi xwe ye û Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye hêzekî taybet e ew hêzekî sivîl e Sûrî ye ew hikûmetekî Kurdistanî Iraq e yanî ti cudabûn cudabûnek gelekî ji hev dûr e yanî çima endamek wê bê girtin di ber sedemê ku ew êdî gunehkariyê kiriye. Heke hevalê Mihemed Eyûbê û hevalê Salih Ehmed bê ev yê me yê ragihandinê Berzan bê çi guneh ew hene ew ew bavê Qehro bê û ew Feremez bê ev hevalê me yê ku îro zêdeyî du meha di bin zindanê wan de gunehê wan çi ye? Gunehekî wa hebe bera we mehkema we heye dad heye bera we teqdîm bikin û çi gunehê wa heye em jî bikaribin em bizanibin û malbatê wa bizanibin tu gunehê wa heye. Li gor yê ku ji zindanê derketine dibêjin eno çima Hikûmeta Herêma Kurdistanê hevalên me hene girtine em jî li hemberî wê digirin. Baş e. Mamosta ev axaftinên PYD'ê ne, çekdarên PYD'ê ne, asayîşa PYD'ê ne. Lê çi dihêle Mazlûm Kobanê wekû fermandarê Qesedê wekû garantorê YNK'ê, PYNK'ê bibûre bêdeng be? Çima ew nayê ser hêlê, çima ew heta niha bêdeng maye? Belê ne min got yanî ti tiştek bi destê fermenda birêz Mezlûm jî xuya ye tune. Ewî soz dabû li pêşiya şandê Amerîkî jî û li pêşiya şanda me ye ku ev nêzîkê salekî dan û standê me wa bi hev re tê kirin û gelek xalên baş û giring jî kiribû tê de yanî soz da eno ev tiştê hanê wê jiyaneke siyasî meztir wê bê vekirin wê soz da eno Girtin çênebin illa ew kesê ku sûckar be. Hebe mixabîn heta roja îro tiştek ji pê jê pêk nehatiye yani. Bi van kiryaran PYD çi nameyan ji we re dişîne hûn wek wene kesê? Tiştek dîsa ez ê gotina xwe dubare bikim tiştek jî destê we de tune. Wek kuştina ew xortê me yê Dirbêsiyê Mela Îsa hate kirin û heta niha jî ewa xwest komîtek bê danîn ji pizîşka yê ku kesê paspor bin bizanibin sebeba kuştina wî û îşkenca wî ji bo çi ye. Heta roja îro jî malbata wî xwe dane dest ku û kengê jî hebe em em dikarin ji gora wî derînin û bê komîtek wê wê kontrol bê kirin. Heta roja îro jî bersiva wî jî nedane yanî. Wê hatine girtin jî ti bersiv nedane yanî. li pişt guhê xwe davêjin û wekî dî tiştekî din tune ye. Baş e. Çarenivîsa danûstandinên ENKS û PNK'ê wê çi bin gelo? Piştî şehîdkirina Emîn Îsa, revandina endamên PDKS'ê heta niha çarenivîsa heşt navên ku bi ENKS'ê ji PNK'ê re pêşkêş kirine heta niha çarenivîsa wan jî nediyar e. Leşkeriya neçar her berdewam dike. Siyaseta birçîkirina xelkê her berdewam dike. Gelo danûstandin wê wê çarenivîsa wê wê çi bin? Belê ev ji me tê xwestin çi hêzekî siyasî hebe, mafê mirova bê, dewletî bê, mirov dengê xwe û navê va kesê hanê bide xuyakirin û ev kesê hatine girtin ti gunehê wa tine û ti sûc tine yanî. Ya di dua ew vê dema hanê di dewaheriya min de îstiqlal dikin ji ber şertê Amerîkî sozdayî bû bê biha çû dan û sandek çê bibin. Ew jî xuya ye heta niha Amerîka sozê xwe tiştê ku daye nebiriye serî. Di vê demê de di baweriya min de vê mehê îstiqlal dikin wextê ku şandeya Amerîkî hatiba û danûstandin çêbiba û li şanda me û şanda we danûstandin me çêbiba wê nerînê we û mewqifê we wê gelekî zîv ber pêşiya şanda Amerîkî wê wek dibêjê gunehkar derketibana. Ew jî heta niha yanî rawestî û danûstandina hanê Ew jî di vê demê de dixwazin îstiqlal bikin wek kerem kir û heta niha jî ji bo yê eskeriya leşkeriya necar hineka digirin û wê emrê we 18 sal jî tune 16 salî ne tê birin. Ev tiştê hanê di baweriya min de ew mafekî siyasî li pey meselê heye. Yanê ne hema wek dibêje daxwaziya we girtina yekî ye tenê ji bo yê îşkenceyê ji bo yê girtinê de. Eybetekî çêdikin, tirsekî çêdikin. Ji bo alem koçber bibe dev ji gund û malê xwe û bajarê xwe berde yanî zêdetir tirsekî çêdike. Wekî niha meselen ev çend sal e ev rêveberiya xweserî di destê wan de ye gelek tiştin di warê aborî de, di warê siyasî, di warê leşkerî ew ji me re yek in di rojhilata bibûre di rojava Kurdistanê de. Dikaribûn gelek xizmetguzarî bikin di welatê xwe de, di Qamişlo de, di Amûdê de, di Dêrikê de, di hemû warî de. Heta niha roja îro gelek gaz nadikin, elektrîk tune ye, av tune ye, bihabûnek heye. Yanî ev hemû sedemek in jê hene. Yanî zehtir mafekî siyasî li pey vê meselê heye. Gelek spas ji bo mamosta Fêsel Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo.